Di twîteka nû de Donald Trump serokê Amerîka gefêl welatên Ewropayê dixwe û dibêje ku ew ê girtiyên Daişê li Sûriyê serbest berde. Ajansa Rusyaliyom îro belav kir ku serokê Amerîka Donald Trump roja înê gef li welatên Ewropayê xwar û got eger welatên Ewropayê rê nedin ku endamên Daişê ku ji geznameyên Ewropî ne vegerin welatên xwe an got wan neba welatên wan dê derencamên metirsîdar hebin û eger heya Amerîka girtiyên Daişê li Sûriyê serbest berde. Di Twîtterekê de Trump daxwaz ji Fransa û Almanya û hin welatên dinyên Ewropayê kir ku rê li ber vegera zêdetir ji 800 girtiyên Daişa terorîst li Sûriyê ku xwedanê regeznamayên Ewropî ne vekin. Amaje kir ku xilafeta Daişê li ber rûxandinê ye. Trump di twîta xwe de serbar kir ku hêzin welatê wî dê nêzik ji Sûriyê vekişin piştî ku serkeftinê li ser Daişê ji sedî bi dest vebînin. Herwiha ji dereka medyayî nêzî Donald Trump serokê Amerîka roja şemiyê ragihand bû ku di dema 24 demjimêrên bê de wê Trump daxuyaniyekê derbarê şerê dijî rêxistina terorîstiya Daişê belav bike. Wekû hatî ragihandin ku Trump wê biryarekê derbarê şerê Daişê li Sûriyê derbike û eger heye ji nav birina yekcar ya Daişê rabigîne. Her divê derbarê de rewangeha Sûriyeya mafê mirovan eşkere kir ku nîzî 200 çekdarên Daişa terorîst roja înaborî xwara destî çekdarên Sûriyeya Demokratîk kirin di çarçoveya rêkeftineke dûrî ragihandinê de ku li gorî wê rêkeftinê 440 Daişî dê xwe li ser du beşan radest bikin. Beşê yekem 240 û yê duwem jî 200 çekdar. Tev jî ji regeznameyên biyanî ne hevdemî ku Amerîka amadekariyên xwe ji bo ragihandina pakkirina tevaya Rojelatê Feratê ji rêxistina Daişa terorîst dike. Li gorî torên civakî jî di her du mehêmborî de hazaran xelk û malbat ji deverên jêr kontrola Daişê de di dawîtirîn cih de. Di nav wan de malbatên endamên Daişê ji regeznameyên cuda cuda gihişt bûna deverên jêr kontrola Hesedê. Beryanha jî Amerîka ji welatên Ewropayê xwestibû ku girtiyên Daişê li Sûriyê ku welatî û xwedanê regeznameyên wê ne bi belba xwe wan dadgeh bike. Serbarî ku Amerîka dê alîkariya wan jî bike. Lê wekû hatiye ragihandin welatên Ewropayê metirsiya wan ji vegerandina wan terorîstan ji ber fikir û ramanên wan yên tundra û terorîst heye. Tanha ew yek cihê nakûkiyeke siyasî û ewlehî li Ewropayê ye.